Daxuyaniya Cemîl Bayik ji bo hêzên Pêşmerge li Xakurkê û plana nû ya PKK'ê. Serokê Konseya Rêvebera KCK'ê Cemîl Bayik di 29 Tîrmehê de ji bo Stêrk TV ya PKK'ê hevpeyvînek kir. Di hevpeyvînê de derbarê siyaseta serdema nû ya PKK'ê de gelek îşare hebûn. Bi taybetî tiştên ku Cemîl Bayik li ser hêzên Pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û kevneşopiya siyasî ya Barzanî gotî ji bo têgihiştina siyaseta serdema nû ya PKK'ê pir girîng bû. Bayik got, Pêşmerge bi cilên leşkerî tevlê operasyonê dibin. Bayik di hevpeyvîna xwe de îdia kir ku hêzên Pêşmerge bi cil û bergên leşkerên Tirk û nasnameya Tirk tevlî şer dibin û wiha got, Dewleta Tirk û PDK'ê li Xakurkê li dijî gerîla operasyona pêk tînin. Dîsa li Zapê nasnameya pêşmergeyan digirin û cil û bergên leşkerên Tirk li wan dikin. Bi vî rengî li gel leşkerên Tirk li dijî gerîla şer dikin. Leşkerên Tirk ji meqerên Barzaniyan derdikevin û êrişî hevalên me dikin. Ev îdiaya Cemîl Bayik ne nû ye. PKK bi salan heman tiştî dibêje. Lê heya niha PKK nekariye yek delîl jî li ser vê mijarê pêşkêşî raya giştî bike. Ji ber ku gotinên PKK yên ku dibêje pêşmerge cil û bergên leşkerê Tirk li xwe kirine derewên bi zengil in. Ev gotgotkên HPG, Murat Karayilan, Cemîl Bayik û medyaya wan ku dibêjin demên dawî de pêşmerge û dewleta Tirk li Xakurkê operasyonekî hevpar pêk tîne, çi rastiyên xwe bo nîne. Ger hûn li wan îdiayên wan binêrin, yek ji wan hûrgiliyekê zelal nîne, nav, nîşan, cih û dem nabêje. Lê belê herêma bi navê Xakurkê qadeke pir mezin e. Bi sedan gir û geliyên wê hene. Li ser xeta Xakurkê tu xalên hêzên pêşmergeyên nêzî dewleta Tirk tinin. Heke dewleta Tirk operasyonekê bike jî pêşmerge nikare wê yekê bibîne û agahdar be. Ji ber ku lûtkeyên herî bilind ji xwe ji destê dewleta Tirk de ne. Li Xakurkê du hêzên hevbeş hene, yek Tirk in yên din jî PKK ye. Mijara girtina nasnameya pêşmergeyî û cilên leşkerê Tirkan berkirin tenê senaryo ye. Ji bilî vê yekê Cemîl Bayik wekî ku di meqerê pêşmergeye de diaxive ji xwe vê derê wê eşkere dike. Wekî ku me berê jî gotibû, pêşmerge hêzeke fermî ye û hemî xwedî malbat û eşîr in. Hemû xizm û karên wan pê agahdar in ka kî li kî ve ye û çî dike. Di hiyerarşiya pêşmerge de mecalê xapandin û derewan nîne. Her roj bi malbatê xwe re hevdîtinan pêk tîne. Ne wekî ya sîstema PKK tund û veşartî ye. Di nava PKK de ciwanên Kurdan jiyana xwe ji dest didin. Piştî çend salan malbat pê agahdar dibe. Ji ber ku PKK hemû gerîla wek milkê rêxistinê dibîne. Biryara mirin û jiyanê di destê PKK'ê de ye. Loma jî malbat zêde ne girîng in. Lê di sîstema pêşmerge de hemû leşker xwedî îradeya şexsî ne, xwedî malbat û binemal in. Gelo yekdengiya derewên rêveberên PKK'ê nîşana çi ye? Di asta herî jor a PKK'ê de derewekî wiha bi hûrgilî were kirin, hebûna planekê metirsîdar derdixe holê. PKK'ê biryar daye ku şerê leşkerî li dijî hêzên peşmerge bike. Tenê bingehê psîkolojîk jê re bi rêxistin dike. Ji xwe Cemîl Bayik gotibû, hemû Kurdên xwedî wijdan ji ber rewşa PDK û Barzanî di nava zehmetiyan de ne. Ev gotinên Bayik jî nîşan didin ku armanca sereke amadekirina girseyê ye. PKK mejiyê girseya xwe welê şuştiye ku eger dewleta Îranê an dewleteke din bihêt niha Hewlêrê dagir bike dê ew layengirên PKK dîlanê bikin. Ew qas bi kîn û kerb Kurdan dijî hev dikin dijmin. Roja 31 Tîrmehê salvegera Enfala Barzaniyan bû. 8000 mêr û zarokên Barzaniyan bi saxî kirin nava gorên komî. Lê ne hevserokên HDP'ê, ne wekîlên wan û ne jî navenda wê partiyê daxuyaniyek neda. PKK li dijî Barzaniyan di sazî û dilsozên xwe de hestên dijminatî çandine. PKK di sala 2019 de bi heman armancê dest bi pêngavê kiribû û dixwest girseya xwe ji Ewropayê derbazê Hewlêrê bike ji bo ku aloziyan derbêxin. Bi îhtimaleke mezin ew ê bi tebaxa 2023 pêvajoyekê êrêşê bide destpêkirin û ew ê ji ya sala 2019 tûjtir û dijwartir be. PKK dixwaze di warê leşkerî de bi hêzên pêşmerge re şerekî aktîv bide destpêkirin. Ne pevçûnekê demdemî ye, bi awayekî cidî dixwaze êrêşê herêmên pêşmergeyan bike û her wiha ji bo vê jî bingehê amade dike. Bêşik dema ku pkk vê yekê bike dê jî hinek alîgirên xwe yên navxweyî jî alîkarî werbigire. Bi îhtimaleke mezin piştî ku hewa hinekî hûnik bibe wê di meha Îlonê de li Silêmaniyê hind grev çalakî rû bidin. Bi kurtî pkk zendên xwe hildane û wê ji çend aliyan ve êrişê Herêma Kurdistanê bike. Ji bo vî karê dijminî hinek hevpeymanî jî pêk anîne. Armanca PKK'ê ew e ku Herêma Kurdistanê li hember kolonyalîstan lawaz bikin. Her wiha Îran û Îraq jî dixwazin zextê xwe li ser herêmê zêde bikin. Di rastiyê de tê çavrêkirin ku Îran ber bi payîzê ve hin çalakiyan bi hinceta partiyên rojhilat li dijî Hewlêrê bike. Helbet peywendiyekî rasterast di navbera pkk û Îranê de heye ji bo xerabkirina aramiya deverê. Di vê pêvajoyê de mijarên wekî nakokiyên budçeyê, pirsgirêka Şengalê, hilbijartinên parlamentoya Iraqê jî hene. Di rastiyê de pkk erkdar e ku li ser Herêma Kurdistanê her tim alozî çêbike. Cemîl Bayik qet ji temen û rihên xwe yên spî şerm nake, van derewên bi zengil dike. Derewên pkk îşareta plansaziyeke nû ye. Plana pkk ev e, pkk dixwaze take parçeya Kurdistanê ku Peymana Lozanê ya ku Kurdistanê parçe kirî şikandî ji nav bibe û dijminatiya statuya Herêma Kurdistanê bike. Ev dijminatiyeke wisa ye ku pkk hewl dide hebûna xwe li ser nebûna Herêma Kurdistanê ava bike. Herêma Kurdistanê neynika PKK'ê ye. Pkk her cara ku li Herêma Kurdistanê dinêre dibîne ku ev 40 sal in tiştek bi dest nexistiye, têkçûna xwe dibîne. Pkk her cara ku li Herêma Kurdistanê dinêre xiyanata xwe dibîne. Pkk hewl dide ku vê neynikê bişkêne da ku rastiya xwe nebîne. Cemîl Bayik bêşermekî mezin e. Ew radibe û dibêje pêşmerge cil û bergên leşkerên Tirk li xwe kirine. Lê ew partiya û cil û bergên dijminê Kurdan Heşdî Şe'bî li xortên Kurd dikin, ala Iraqê jî li ser milê wan didanin û dijminatiya herêmê dikin. Ji bo Şengalê ji Kurdistanê veqitîne hemû lîstikan dikin. Cemîl Bayik radibe û dibêje têkiliya malbata Barzanî bi dewleta Tirk re heye. Mesrûr Barzanî wek serokwezîr li balefirê siwar dibe û derdikeve û li ber kamerayan dicive. Lê Cemîl Bayik bi telîmata îstixbarata Îranê radibe û rûdine. Îran mala ku Cemîl Bayik tê de dimîne wesayîta wî jî ew dabîn dikin. Ew ji vê rewşa xwe şerm nake, radibe têkiliyên fermî yên dîplomatîk wek îxanet dibîne. Pkk dixwaze li dijî pêşmergeyan şer bike, loma jê hênceta çêdike. Lê derewên Cemîl nikarin zelaliyê û serweriya pêşmergê Kurdistanê berovajî bike.